Beriya niha her îro li taxa Qenat Siwês ketibûn ku taxeke sînorî ye di navbera Qamişlo û Nisêbînê de. Di encamê de hejmarek ji welatiyên sivîl bûne an ku bûne qurbanî birîndar bûne ji bo nexweşxaneyan hatine veguhestin. Lê hevkara min Vivian Fetah ji Qamişlo ew yek jî eşkere kir ku pêwîstiya nexweşxaneya Qamişlo bi xwînê heye. Ev jî weke bangeke ye her kes ku karibe xwînê bide dikare berê xwe bide wan nexweşxaneyan da ku ew birîndar bêne çareserkirin ji ber ku pêwîstiya wan bi xwînê heye. Pêwîstiya wan bi hemû grûpên xwînê heye ji ber vê yekê ji hemwelatiyan tê xwestin yê ku karibe xwîna xwe bide niha berê xwe bide nexweşxaneyan berê xwe bide misteşfa li bajarê Qamişlo da ku ew birîndar bêne çareserkirin ji ber ku topbarankirina bajarê Qamişlo berdewam dike. Ev dîmen dîmenên rasterast in ji bilî wan her sîtopên ku li Qenat Siwês ketin niha jî topbarankirin li taxa Munîr Hebîb li rojhelatê bajarê Qamişlo berdewam dikin lê nêzîk yarîgeha Qamişlo jî topbarankirin berdewam e dûman Bilind dibe bi ser esmanê bajarê Qamişlo topxaneya artêşa Tirkê car din jinê Sêbînê bajarê Qamişlo taxên sivîlan taxên sivîlan dike armanc wan topbaran dike di derbarî ziyanên topbarankirina taxa Munîr Hebîb ti zanyarî li ber destê me niha nîne em ê hewl bidin di demên li pêş de di derbarî ziyanan de jî zanyariyan ji hevkara xwe Vivianê wergirin ku li Qamişlo ye lê li beramberî wê li aliyê din li Girê Spî her wiha li Serê Kaniyê jî topbarankirin berdewam bû, bûrdûmankirin jî berdewam bû. Hejmarek ji xelkên sivîl bûne qurbanî. Pênc kesan li Serê Kaniyê îro canê xwe ji dest dane, hejmareke kesên din jî birîndar bûne. Hevkarê min Huner Ehmed li nexweşxaneyeke Til Temirê ku nêzîkî Serê Kaniyê ye di derbarî rewş.